Êvar baş xwişk û birayanî berêz ê derbasî lêvê bûn hûn hemû ser ser û ser çava hatin. Taban em ê bi kurdî dest pê kin ewilî û xisûsen em ê behsa aştiya ku li Bakur û giha ku derê. Taban geleka zan kir û gerîla wê sîlahê xwe deynê bûye hesaniya hana û xilas wilo qerar derketiye û mucerred ma yanî serok jî bêjê Ino mê sîlahê xwe deynin, ino mane wê nake xilas wê sîlah werê danîn. Na, mesele ne wilo tê hesibandin û heta serokatî jî ne wilo gotiye. Ji bo hûn xweşik zanibin. Bil esas mesele ne duwelî jî tê de hene. Ino Tirka piştî rûniştinê ku çêbûn wina li gel serokatiyê Biryar wilo derket û namê serok wadih jî bûn ji ser vê mesela hana. Ino aşîtî muqabil ti sîlah deynê û nefsil weqt yanî weke dibêjin gavek bi gavekî. Beriya niha jî me got û min şerh kir ev hemû. Heta niha jî ez dibînim hinek mutabiî min jî hene. Yanî ê Tirkiyeyê ji min re ne gerek in gelekî. Ê ku çi dibêjin û derdikevin û bi rengê xiyanetê dine xuyakirin û çilo wê deynin û hinek hene wilo nefsa wa jî zeîf e. Ew jî behsa vî tiştê hena dikin. Nefs bi zeîf yanî hevalê vê rêxistina hena ne û hevalê vê îdarê ne û hevalê vê fikrî ne û di nefsil weqt jî nefsa wana kê zeîf e. Çilo nefsa wana zeîf e baweriya wana kêm e. Heta welew heval bê. Min ji we re gelek cara gotiye hevalê fikrekî bê Ne hevalê ji wî rasetê bî. Çima bavê min meselen Barzanî ye mana tu lazim ez Barzanî derkevim. Û bavê min Apûçî ye lazim e ez Apûçî derkevim. Birayekî min şehîd e mana tu divê ez hevalê vê rêxistina hana bim. Wilo bi vî rengê hanakê Kurda biriye û ev jî pirsgirêkeke gelek gelek mezin e. Ji ber ku mesela wexta bi qenaet bî Wexta bi qenaet bî wê bawerî gelekî qewîn jî bî. Û li vê derê ferq hene di neqebêna hevalê nû ê ketina fikirekî de û hevalê kevn. Ev ê wilo dikin û bêhtirê baweriya wan a kê zeîf ew exlebê xwe hevaliyên hevalê nû ne heqîqet jî. Ê ku Nû ketina vê rêxistina ha de di baweriya wa jî geleka ji wanakê zeîf e. Fetidbînê derdikeve li vî alî û li vî alî û hinek ji reşînbûne jî. Yanî Duh heta ez aciz bûm min gotinek got û teşbîh xelet e yanî te we fêm kir ji min û ti carî gotinê wilo nayê gotin jî yanî bi mane bes bi mana ino apûçî sûse ye yanî sûse ye apûçîtî sûse ye feheta hevalê vê rêxistinê ya dev jê berdanî kevin sûse şixulê cem wan e. Yanî tê bînê heta welew kar nake, welew ne nav rexistinê de ya, bes dimênê hevalê wê na. Çilo ma bê, ille sûse daîmen wî na bixurênî. Fe hetibê min dev ji siyasetê ber daye û keza wana bes wexta tê nîqaşekî pê re dike an tu dikevê micarekî de pê re wa wina tê dibînê yekî in hişk e û in apûçî ye. Ev milahezan diye ser geleka ji hevalê wayê kevin. Taban min ev dîtine û ê dîtine û hemû cihatê kurdî ferqa wan heke êm bi nisbe ji min re nîne. Ê min bi nisbe ji min re çi rêxistinê kurda bin, çi agahiyê kurda bin, çi partiya kurda bin, çi fikir bê wewna ferqa kesekî ji hevdû nîne. Bilakis ez dixwazim hemû jî pêşkevin û esasen nabê yeke tenê bêjî. Esasen li gorî fikirê min nabê fikirekî tenê nav ma Kurda de hebê. Divê çend fikirin hebin û hemû jî kar bikin û munafese di neqebêna wan de hebê. Bes pişe bi rengekî weke dibêjin welatparêzî bê, bi rengekî netewî bê, xiyanet û ewna di nav hevdû de hevdû xayîn nekin. Ev ya gelekî muhim e. Ji ber wilo va roja em gelekî kêfxweş in. Wexta ku em dibêjin, em dibînin meselan di cîhetê gelekî mezin yek jê yanî fikirê PKK û ya dî rêbeza Mela Mistefa wilo gihana hevdû yekîtiyek çêbû em gelekî pê serbilind in û em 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 dilxweş in jî gelekî bi rastî jî. Hinek çeqel û meqel hebûn. Ê vî alî û vî alî re daîmen hicûm dikirine hevdu û keza û nema lano qiyadat hicûm nakine hevdu ti carî jî. Me nedîtiye rojekî meselen qiyadeteke bi rengekî wilo xiyanetê wilo hicûmî hevdu kirine. Belkî carna jî tiştin wilo çêdibin bes. Basît in gelekê wan di merheleke tarîxî mueyen de û ew tişt çêbû bê jî îkûn careke tenê reddete fi'le ji qiyadekê bî, ji kîja qiyadê bî, ji vî alî bî wele ji vî alî bî. Ema tu ser 40 salî hesêb bikê, 47 sala tu meyzênê ka çend cara avêtine hevdû û çend cara li gel hevdû bûn têbînê na avêtine hevdû qey carekê du cara qiya ke qiyadat ha avêtine hevdû ev na tiştekî tebîî ye ez dibînim ê min tiştekî gelekî normal e. Bi hukmê munafesê jî ser miletê Kurd heye û ev fetrekê di fetra de ew munafese hinekî gelekî feyde da Kurda. Çilo feyde da Kurda? Munafesa di neqebêna Barzaniya de û Apoçiya de gelekî fetrekê feyde da Kurda. Ne partiya feyde da Kurda. Kî zanê çilo feyde da Kurda. Feyde da Kurda munafesa ku di neqebêna wanekê de çêbû ewna milet diherikandin. Milet dijî hevdû rast diherikandin bes wat vegerandine netewiyê. Vegerandine netewiyê. Na ji bilî ku henekê xwe bi dijminê Kurda dikirin ev rast e ev jî. Bes tiştekî dî tê de heye yê gelekî muhim e ino Kurd bêhtir Vegerandine netewiya kurdî. Yanî tu dibînê niha em dibînin gelek wilo Barzanî wilo netewî bi netewiya kurdî ve hatine girêdan û keza û ewna û jê re yanî kurd û Kurdistanî gelekî muhim e. Di nav Apoçiya de jî aynen vî tiştê henakê em dibînin. Gelek kurd dûrî netewiya xwe ketibûn beriya seh salî û 40 salî û keza û şerê bi taybet gelekî hatibû li ser wanakê bikarkirin. Li vê derê mefhûm ne felsefî ne. Piçikekî heta miho fêm bike, piçikekî divê miho pê bifikirê û lê bisekinê. Li vir mesalihê partîtiyê û di nakokiyê di neqebêna wana ez ê deyn me alî, ne behsa vê nakê dikim. Ez ê behsê kim ew munafesa di neqebêna wanakê de çiqasî feyde da miletê Kurd. Di merhelekê de gelekî giring bû ew munafese hana. Ê min şexsiyen wexta ez niha temaşe lê dikim an ez pê difikirim di wê wextê hana ez hinekî pê dikenim jî. Çima kêfa min tê? Wexta tu şer bikî bi birayê xwe re an bi partiyeke dî Tirkiyê de ino ez ji te netewtir im û ez ji te baştir im û ez ê bêhtir qed xidmeta qediye de Kurdî kim. Heta welew bikeve rengê xiyanetê de ku îttîham yanî di neqebêna hevdû de çêbê li vê derê ez qewaida di behsa wê nake dikim. Qiyadat ev tişt nîne esasen neqebêna wa de. Fetedibînê di vir de ino Karek hate kirin jê re bi almanî dibê unbewusst yanî çi xeyr meqsûd li vê derê û xeyr meqsûd ev na feydeke gelekî baş da miletê Kurd û netewiya Kurdî û di nefsil weqt de bi dijminê me hate leystin. Çilo bi dijminê me hate leystin? Nefsil weqt wexta ku dijminê me şerê bi taybet ser miletê Kurd dikir, partiyê Kurda û ew meşakilê ku neqebêna wanakê de dihişt ku dijminê me bi terefekî de mijûl bibê. Bi terefekî de mijûl bibê. Fe ji xwe re partî dikire hedef. Ji xwe re bêhtir partiyek dikire hedef. Yani Îran Partî Demokratî Kurdistan ji xwe re dikire hedef. Û çavê xwe ser yê dî Tirkiyê digirt. Yani Îran û Tirk her du dijminê min e û her du jî dewletê dagirkerê Kurdistanê ne. Û Tirka dama Partî afwan dijminatiya PKK dikir û hinekî dama Partî Demokratî dikir û nefsil weqt çavê xwe jî ser tiştna gelekî digirt. Her wiha Yekîtî Niştîmanî Kurdistan jî eynen nefsî jî. Ew jî hinekî dijminatiya Tirkiyê bû hinekî li aliyê Îranê bû. Fetewazunek tewazunek çêbûbû Tewazuneke gelekî gelekî giring bû û muhim bû di merheleke tarîxî de. Merhela seh salê ku bi hortî li vê derê gelekî gelekî muhim bû. Ji ber ku ne wilo bana heye dijmin li hevdû bi hevdû re têkilî kiribana û hicûmî û terefekî tenê kurdî bane. Yanî mesela niha mêbê terefekî tenê kurdî bane û li başûrê Kurdistanî bane. Îranî û Tirk û ew nakê hemû jî wê kom bin li wê terefî û wî terefî tune kin. Û heta welew muxamereke gelek gelek mezin bikin. Bes wexta du teref bin yek vî alî bê û yek vî alî bê her yekî wê ji êdî tirsê dijminê te. Yanî Tirkî nikarê bikevê başûr de wê ji Îranê ji tirsê ku Îran jî tiştine dî bike ji ber ku yekî helîfê wê dî li wê derê heye û her wiha bi nisbetî Îranê jî nefsê jî Fetehî Fas ser nefsa xwe kir bi va tenaqudatê ku di nav partiyê Kurda de û ew na merheleke gelek gelek giring bû di fetra em çûnê de. Teqrîben ew merhela em karin bê xilas. Ew merhela ku em bêjin xilas. Nema ji me tê xwestin ku em dijminatiya hevdû bikin ke Kurd ji ber ku nema ew merhela ku ji salihê me bû niha xilas. Vê ce di vê halê de em çi dibînin? Em dibînin ino bêhtir partiyê Kurda û rêxistinê Kurda nêzîkî hevdû dibin. Û dibê weke şiklekî elenî. Yanî Geleka ji min re nivîsî beriya niha. Ino Mesrûr Barzanî çû Washington. Beriya sê roja min ji we re got erê çû Washington. Û min got ji bo wê Rojava çû Washington. Geleka pirsî yanî xerîb e. Erê xerîb e gelekî. Ino Mesrûr Barzanî û keza wê ji bo wê Rojava wê çê Washington erê. Ji ber ku em esasen di merhela ku em dijminatiya hevdû bikin em derbas bûn bi şeklekî yanî Elenî wexta dijminatî dikirin. Erê rast e tîkiliyê wan nakê di bin re bin re berê hebûn. Bes heta li ser mistewa dewletî nikarîbûn dîfaa hevdû jî bikin. Yanî wexta ê êmeyî başûr diçûne Washington an bi dewleta re dirûniştin yanî gelekî behsa terefê dî Tirkê Kurdî nedikirin. Ji ber ku çavê Tirka jî ji aliyekî li wa bû, çavê Îranî ye li alîkî Tirkê li wa bû. Niha ew merhele derbas bû. Ji ber wilo Serok Abdullah Ocalan nema aştiyê. Ji ber ku merhele jî hate guhertin. Taban min gelek cara şîrove kiriye ji milet re ino Tirk çi bikin ketine ketine mecal tê de nîne. Û ketine astenkeke gelek gelek zehmet de. Fesrok Abdullah Ocalan muhawelet kê ino Tirk parçe bibin bes bi aştiyê. Meyzêne. Bi aşîtiyê bê, bi şer bê, bi çilo bê Tirk parçe bûne, parçe bûne mecal tê de nîne. Û evna heqîqeteke em ê nêzîk hevdû bînin ne gelekî dûr. Û em ê vegerine vê xala hana û careke dî hûn ê bêjine min me beriya niha guhdar kiriye ji te. Û ew parçebûna ku werê bi destê dewletê mezin e. Siwaen ti bi wa re bê wile ne bi wa re jî bê. Ji ber ku qerara duwelî û mesalihê duwelî ser wa nake îcbar dike ino dewleteke weka Tirkî parçe kin. Îsraîl ti carî qebûl nake dewleteke weke Tirkiye etmayê wê nake hene ku careke dî Tirkiye dewleta Osmanî vegerînê ev Mustehîl e. Û ne ji salihê cihûwa ye ebeden. Û ne ji salihê va meabirê iqtisadî ê ku pê difikirê. Û ne ji salihê meşrûê Dawûd e. Û ne ji salihê meşrûê wa yê iqtisadî yê dî ye. Fe Tirk mustehîl e ku ku wêne wilo bihêlin. Û Serok Abdullah Ocalan vî tiştî zanê serê sedî sed û esasen beriya niha behsa wê nake hemûkî kiriye. Fe Serok leyistikeke gelek mezin kir. Çilo? Ino ez anim ev dewleta hena wê parçe bê parçe bê di mecal tê de nîne. Û ez anim wê çê şerekî gelekî mezin. Fes çima ez muhawele nakim ino wilo bibê bê şer. Yanî elel eqel Ew miletê di nav Tirkî de ê ne Tirk, Kurd û wayî Tirkê wana ez wan xilas bikim. Û ji ber wilo ev mesela aştiyê derket. Ne mana wê nake ew na ne bi sîlah re ye an sîlah xilas. Sîlah felen jî giha qonaxa xwe ya ku bi Tirkan re rûn ew na. Bes li vê derê wê Tirk qebûl kin li gorî Ez nexwestim li vê derê yanî xelat ez werime fêhmkirin û wê bê Selaheddîn dijî seroka an fikira ku serok dayî bi aştiyê. Ji ber wilo min qenaetê xwe negotin. Min qenaetê xwe negotin. Û min got madem Serok Abdullah Ocalan aşitî terh kiriye û keza fe ê te xilas. Çênabê tu deykê û çênabê tu bêjê me'zalik çênabê ev tiştê hana. Leno tecawuz dibê û tecawuz li ser serokatî tiştekî herî xirab e nabê ev tiştê hana. Ji ber wilo ez îro nerînê xwe dibêjim. Heta welew niha aştî terh bû serokatî wilo got û elesas wê di vê riya hana re çê û ez muteekid im ino serok bi xwe jî zanî ino Tirk mustehîl e werine aliyê aştî. Mustehîl ev tiştê hene. Tirk wê bê em parçe jî bibin ne bila bi xwînê bê û ne bila aşitiyê bê. Ji bo hûn zanibin. Û wexta Serok Abdullah Ocalan mesela aşîtiyê terh kir û ew na û got wê pkk sîlahê xwe deyne ne wilo hesanî weke hûn difikirin û cih de sîlahê xwe deynin û xilas û keza wê baweriya xwe bi Tirka eynin na ebeden. Serok Abdullah Ocalan got û ino xitwe bi xitwe ye çima wî bil esas Ewel şî şiyand, şiyanda ji Qindîlê re, şiyanda ji Başûr re, şiyanda ji Rojava re, şiyanda ji hemû miletê di nav Tirkî de çûn bi Elewiya re rûniştin, çûn bi vayê Dîrkê re rûniştin, çûn bi êdî re rûniştin, mesela leyîstika bi wext e. Leyîstika bi wext e. Û fi'len Serok Abdullah Ocalan ne aşîtî ye û ne meseleye bi wext. Bes pişt nedî hene. Tişt nedî hene û muhim in û esasî ne. Tiştê dî û muhim û esasî beriya niha fikirê Serok Abdullah Ocalan ê ku Partiya PKK'ê nemînî. Ev eleqê wê nake mesela aştiyê nîne. Bes bil esas ev tiştê hene di serê wî de bû. Hevalê rêxistinê yê kevn, hevalê PKK'ê ê herî kevn ê salan û tî û heta sala 2000 vî tiştî fêm dikin û zanine vî tiştî hene no ez çi dibêjim. Û gelek cara xwestiye. Tabi hedefa Serok Abdullah Ocalan çi bû jê wexta îdama PKK bikî. Îdama fikirî li vê derê. Hedefa wî jê çi bû? Hedefa wî na paqijkirina. Heqîqet jî. Di we merhelê salên otî de heta nêzîkî du sal gelek enwaê xiyanetê derketin. Gelek enwaê xiyanetê di wî wextî de derketin. Febiryar derketibû di 97 de ino hilweşênê û herekeke nû çêkî. Nav li vê derê ne muhim e. Nav li vê derê ne muhim e. Navê PKK bê, navê çi bê. El muhim nefsa fikra. Nefsa fikra. Taban weke min ji we re gotiye hevalê PKK ê kevin vî tiştê hene li gorî malûmatê min û tiştê min xwendî. Taban ez weke min gotiye ne ez bi umir wilo bûm ku ez hevalê wa bim wî wextî na. Li gorî pirsiyar û xwendin û çî ku wexta min ev partiya û ev fikrê hanekê xwendî ka weke ez eyê fikrekî dîtirkê jî dixwînim di dinyayê de an miletekê ez dixwînim di dinyayê de min ev tiştê hana dît û ber ser min re bihorî. Femesela nûkirina partiyê gemara di nav wê de hemûkî derdikevê. Niha yekê apoçî werê bê a gemar nav me de heye a gemar nav we de heye gelek. Çilo gemar di nav me de heye? Gemar di nav wextê ahdê serok de gemar gelek hebû. Ma Ehmed Çenar û ew tiştê ku çêbûn ma kî Hemze kuşt, hevalê Hemza kuşt li li Lubnanê ew tiştê hemû kî çêbûn. Ma ne gemar bû ew hemû. Teyib ew gemara hana bi ezameta xwe û bi fikrê xwe û di wî wextî de û nikarîbûn serokatiyê wî wextî tune bikin. Û piştî serokatî çû û kete hepsê de û ewna ê ew gemar zêde bû û mezin bû û kete nav de û şaxê xwe jî berda. Ma ne wilo ye. Niha wexta tê û serok fikirekî terah dike dibêje te ino ez partiyê hemûkî dihilweşênim tune dikim. Û heta ê li serê çiya jî hineka dîtirkê nav wa de hebin. Hişayî û hemû kesî em nizanin ji ber ku mît nexuyaye. Ille wê nav wa de jî hebin bes em nizanin kî ye û ka na kî ye. Li vê derê wexta te hilweşênê û ew na tu çi dikî? Tu mîta jî pê re dihilweşênî û tu gemarê jî pê re dihilweşênî ne wilo ye. Fe ji ber wilo ji ber wilo wexta partiyeke nû derkevê bi şikil ne nû, bi însan ne nû, bi karekî nû ku derkevê wê were paqijkirin û hedef jê paqijkirina heqîqeten. Hedef jê paqijkirina. Ne mana wê nake wê sîlah deynê na. Sîlah nadeynê. Û zaten êlçiyê gelekî paqijtir in ê ku siyasiyê ji derva. Li gorî min xwendî, min dît ê ku li serê çiyê û raştinî sîlah gelekî paqij bûn. Fetra salê ku çûyî de û keza û ewna û heger çendek ji wa hevalê kevnî ew xitiyarê me yî di xortaniya xwe de hevalê PKK bûn li serê çiya gelekî karekî mezin kirin bi rastî jî. Û teqrîben ez karim ji we re bêjim paqij kirin. Bes daîmen yanî min nikarê serê bêje serê sedî sed leno daîmen mît heye yanî te fêm kir nexuyaye tu nizanî. Daîmen ê nefsa wî nakê zeîf heye na daîmen ê tê kiryanî kiryarîn û firotin ew heye yanî mecal tê de nîne. Bes li gorî ez dibînim û xisûsen wa salê taliyê çûyî mît Kêm bûn di çiya de çilo ez ê bêjim ew çilo jî. Niha wexta digotina hevala hûn ê çine Rojava, hûn ê çine aliyê Şingalî, hûn ê çine filan cî filan cî. Kî xwe da pêş daîmen ku ew na û ew xeletiyeke mîta bû ha ji vî alî jî. Ê ku bêhtirî xwe erê ji vana wa da xwe da pêş ku herine wê derê. Çima? Û tirka jî yanî rojava ji wan re bûbû wilo weke kabûsekî. Fe yanî wexta mîta ji wan re dişiyand ino hinekê ji me wêlo çin û na digo xwe bidine pêş. Fil qendîlê sevik bûn. Û li Rojava jî gelek hatine keşifkirin û keza û ewna ma'l weqt û ewna yanî hate paqijkirin şeklekî xeyr mubaşir. Gelek jî çûne alî nedî, çûne Şingalî, çûne viyalî, çûne wiyalî keza di qindîlê de kêm bûn, paqij bûn. Heqîqeten şevna. Ev li gorî nerîna min taban. Li gorî nerîna min ev nakê mutabaa min û ez dimeyzênim û keza û ewna û dimeyzênim herika hevala di wî wextî de û niha û emeliyatê ku têne kirin û nisbeta feşela emeliyata û nisbeta necaha wêna ji ku derê tê hesibandin. Meselen çend emeliyatê hevala hane yê çêbûnî çend jê necihîn û çend jê feşel anî. Feşel Netîce didê te ino xeberê tirka jê çê dibe fê emelîye û ewna feşelê tênî. Li vê dirê tu zanî ino çend qeweta mîta di nav de heye. Evna tişt ne eqlî ne evna yanî ne hemû karim ji we re xweşik şîrove bikim. Yanî tu lê dimeyzenê meselan îsal sed emelîyê me hebû. 99 jê necihîn. Û hedefê xwe bi kar anî û bi cih anî û bi vîn sîlahên nû û deronata û çîka û hemûyê û ewna. Û yek serê sedî meselan feşel anî, pêhsan û keza û ewna. Tirka. Li vê dirê tu dimeyzênê mana tu serê sedî tu dibêjê teqrîben 99 jê paqij e. Û yek serê sedî yek ji serê sedî jî em ê amil sutfe jî xine tê de, tiştnedî jî xine tê de. Yanî yek serê sedî casûs newa jî hene û ev kêm e gelekî wexta tu re hesêb dikî. Teyb li vê derê roj ava wexta em lê dimeyzênin çenda bazda Çenda bîdayeta wê taban ha. Çenda xiyanet kir, çenda xwe li hidûda xist ê mîta nema tehmûl kirin ewna, gelek ewna. Tu dibînî nisba wê na gelekî bilind e. Ez ku dirê iyar dikim, iyar dikim di sala 2014 de. 2014 de. Gelek ji wayê ku hatin Baz dan. Gelek ji wana kî li hudûd xistin. Gelek wana çîk bûn. Ew mîtêl qindîlê bûn ew ji wî wextî de. Baz dan û derketin paqij bû. Heta rojava jî new'en ma niha hinekî paqij bû. Fe mesele çi ye? Em ê ger vegerine mesela no paqijkirina di nav xweyî de. Ev hereka ku derketî hemû herekeke ku di nava xwe de were paqijkirin. Û ev hedefa serok ji vê nayê. Dûvra partiyeke meselen weke PKK navê wî nakê dibêje nebêje ketiye lista sor de di nav dinyayê hemûkî de. Niha ku ew partî navê wê were guhertin. Taban bi qewanînê dewleta Newlo bi hesaniye partiyekê bixine qewamê reş de careke dî Tirkî. Feserokatî dixwaze Qendîlê ji partiyê siyasî fesil kî. Yani niha karek hate kirin wexta HADEP çêbû, dem Partî çêbû niha ya ku em tê de wewna ew jî ala esas bibê nefsa wî fikira ku pê difikiriya ewlî wewna. Bes wê jî gelekî necahet neanî. Em dibînin di nav dem Partî de jî gelek hene ê viyalî û viyalî de jî diçin. Û gelek çilo Erdogan karîbû ê CHP û ê partiyê dî Tirkiyê Tirka wanakê jî bikire ev jî gelek ji wanakê hatine kiryarî. Feîzen herekeke teshîhî lazim e ku hemû careke dî Tirkiyê were hilweşandin û xisûsen ê taybet ê siyasî û hemûyê wêne rûnin û hineke nû derkevin. Xort nedû derkevin û qiyadî ji nûv re dest pê bikin û rêxistina ava bikin û fesil bikin ji hevdû. Gelekî muhim e fesil bikin ji hevdû li ino ku fesil nekin ji hevdû em vegerane nefsa qonaxa ewil û me ti feyde li vê derê nekir. Gelekî muhim e. Taban girtina serokatî Girtina serokatî meşrû gelekî paş de bir. Tinde nebû bes gelekî gelekî paş de bû. Yanî 27 sala teexîr bû. Heqîqet ji wilo ye. 27 sala teexîr bû û beriya niha jî min gotewa min gotewa Tirka zanin ku nikarin PKK tune kin û nikarin vî fikrê henekê tune kin. Bes elel eqel karin wê 20 seh salî paş xin. Karin 20 salî seh salî bi eya hereka ku çêdibû paş xin. Ez hêna tiştekî hênime bîra wa salê not û du not û siya not û çara de. Wî wextî PKK gelekî qewîn bû û gerîla jî gelek gelek qewîn bû. Giha merhelekê digo wê îlana dewletê kin, dewleta şer. Di heftenînê de û xeyrî wê û xeyrî wê ne. Wedî dû wextî çilo Tirk mîtê xwe herikand. Û karîbû gelek pirsgirêka di nava wênakê de derxê. Û Hilfin NATO bi xwe jî Hilfin NATO bi xwe jî gelekî alîkariya Tirkî kir wî wextî. لأنه di wî wextî de ne wextê ku ku meşrû irne tebqandin. Beriya niha min ji we re gotim ku PKK berî wextê xwe hatib gelekî. Bes gerek bû. Çima? Gerek bû ji bo ku muhim bû ku miletê Kurd tune bibê, tune nebê vî wî 40 salê çûyî de. لأنه meyzênin sed sal bû û pêşiya Tirka sed sal hebû ino Kurda tune bike weke wa miletên di nava we de niha Lor hene, Ermenî hene, Laz hene, sed enwa û texlît di nav Tirkî de hene hemû ka eslê xwe ji bîra kir û hemû ji wayê zana we de ku ew nakê Tirk in. Tirk ne cihî di vir de bes bi Kurda re ne ne cihî. Ji ber wilo Niha 47 sal çêbûn PKK derket ne wilo ye. 47 salî de ew meşrûê ku tinebûna Kurda li Tirkî xera kir. Te nîvê te nîvê bi 50 sala yanî nîvê wê ye. Yanî 50 sal tenê bi Tirka re bû ne li heqî di wir de ku çî kiriba. Niha ku PKK beriya 47 sala derneketibane wê miletê Kurd Necahet gelekî wê tirka anîbane ku geleka ji wan kê jî biguherîn. Wan gelek guhartin jî, gelek niha zimanê xwe nizanin, gelek hene bi tirkî diştexilin, zarokê wan kê bi tirkî jî diştexilin, gelek ew ne. Bes nîvî necahet anî, hemû necahet neanî. Rast a ne rast a? Û niha dibînin gelek kurdê me yê Stenbolê û Enqerayê û xeyrî wê û xeyrî wê bi zimanê xwe nizanin. Bes gelek jê bi zimanê xwe jî zanin. Ê Wanê û ê Araratê û ê Şernexê û ê hemû bi kurd zimanê xwe zanin û nebûne tirk. Yanî nîvê milet Nîvê milet karîbû tirk wa ji kurdîtiya wa dûr xê û nîvî dî tirkê jî teqrîben nikarîbû wa ji kurdîtiya wa nakê dûr xê. Çima? Ji ber ku 50 sal tenê bû. Tayîb ku 50 salî tirkê istimrar kiribane û PKK derneketibane wê tirk necahetê ênê ya na? Min karin bêjin heger necahetê jî newênê wê serê sedî heftê necahetê ênê an heştê wê necahetê ênê. Yanî derketina PKK di wî wextî de gelekî giring bû ji bo ku miletê kurd tune nebê. Bes. Ne di wextekî de bû ji bo meşarî'ê duwelî. Li vir tedarub di weqt neqebêna meşarî'ê duwelî ku ser mintiqê werê tebqandin û derketina pkk û feyda wê ji miletê Kurd re tedarub di weqt de hebû. Heger ew wextê hene ku yê derketî ku tinebûna Kurda jî çênebûbane û nefs li weqt meşarî'ê duwelî wextê wana kê hatibane wê tiştekî wê serok ne di hepsê de jî bane. We fêm kir. Ev ne meselê felsefî ev ne. Niha weke min gotiye em dikevine merheleke gelekî giring û muhim de. Merhela çi ye? Merhela avakirina zat careke dî Tirkî. Çawa avakirina zat careke dî Tirkî? Avakirina însanê Kurd. Ev ne gelekî muhim e. Tê çilo karibê wî 50 serê sedî ê ku bû Tirk careke dî Tirkê vegerênê. Divê em ser vê bişixulin niha. Tiştek mustehîl nîne, bilaks temamen. Niha ku divê ku em ser vê di merhela musteqbelî ya werê de bişixulin ku em karibin 50 serê sedî ê ku dûrî netewiya xwe ket em karibin careke dî Tirkiyê wê vegerênin. Teyib wê çilo vegerê? Bi nefsa fikrê ku serokatî niha ku terah kir. Çilo? Ez ê sîlah deynim û ez ê partiyê ji hilweşênim û ez ê hemûkî kim bes bi şert. Te îtîraf bi eqeliyeta hemûka bikê di hundirûyê Tirkî de. Û dîmoqratî çê bibe û em bi întîxabata wana kê jî em bibine şirîkê hikûmetê. Li vê derê wê çi çê bê? Aha wê çi çê bê? Li vê derê tirsa Kurda nema dimênê ê ku bi Kurdî ji danin. Wê çikin, wê partiyeke nû ji xwe re çêkin û partiyeke dî Tirkê miletê dî jî ê ku hê mayî Ereb nebûyî Tirk û ê mayî ê Elewî ê nebûyî Tirk ê ku piçikekî Ermenî ye û nebûyî Tirk hemû jî li gel va mileta. Taban wexta tu hesêb bikê weke me beriya niha gotî nisbeta Kurda 43 serê sedî ye. Te nisbet em ê bêjin. Û dikaribê çar pênc serê sedî ji vayê dî Tirkê jî bi xwe re bênî Ev te zêdeyî pêncî bihurt. Alel eqil tu nikarî ey hikûmet li wê dirê çê bibê bê Kurd e. Alel eqil ev nake ke eqil teqdîr. Em nabê wê hikûmetê çêkin û em nabê wê serê 100% qazanc kin bes alel eqil nikarin ey hikûmet were şeklandin bê Kurd e. Aha. Li vê dirê wexta îtîraf Bi eqeliyata jî bê û îtîraf ke Kurda jî ke miletê Tirkî de bê, miletê dî Tirkê wê li xwe fikirin. Wê çilo li xwe fikirin? Wê lê ne Tirk in. Yanî Ermenî 16 milyon heye, 10 heta 16 milyona heye. Yûnanî sê çar milyon hene. Rûmê kevin sê çar milyon hene. Ev hemû li xwe vegerin. Wê bê çima em jî partiya çê nakin mane em ne Tirk in. Em jî weke Kurda em ê kin li vê derê. Laz wilo wê çi di Tirka demênî wê 7 milyonê Tirkê ya esîl û ew ne. Ev ê dî Tirkê wê bêjine te çima Kurd medresê xwe ê zimanê xwe vekirine em jî medresê xwe zimanê xwe em ê zimanê xwe kevin vegerînin em ê zarokê xwe şêne medresê vana meselen Yûnanî ê ku niha bi Tirkî jî tiştanin wî wextê nema qebûl dikin zarokê wana kê herin bi Tirkî bixwînin na wê bêne em jî em ê medresê xwe Yûnanî vekin em jî em ê medresê xwe Ermenî vekin em jî zimanê Lazayê kevin em ê vegerînin Tirkî çi bi serê wê tê wilo? Li vê derê ew Kurdê tey pênceh serê sedî tevî nîvê Kurda jî bû bi Tirkî û nema zimanê xwe yê Kurdî gelekî lê dibê bi xwedî ji xêra xitiyarê wa û na ew jî wê vegerine zimanê xwe. Ew jî wê vegerina zimanê xwe. Ev bû fikrê Serok Abdullah Ocalan û ev fikra hene ki ya dixwest ku bikê vê aştiya niha ku terah dikê. Ji ber wilo Ji ber wilo wî xwest got Tirkiye wê xerabê wê xerabê û mecal tê de nîne heta umrê wê nake çend mehekê dirêj bibê çend mehekê jî dirêj bibê çêtir e bi şer û kuştinê û gelek miretê me jî temen bidê. We fêm kir çilo em karin pêncih ji serê sedî ê ku kurd ê ku zimanê xwe ji bîra kirin ê ku zanin ku kurd in bes çi Tirka karîbû wa bihelênin nav xwe de. Em çilo karin wana kêf vegerînin. Fikrê Serok Abdullah Ocalan û ê ku dayî aşîtiyê hedef jê ev e. Ti hedefî di Tirkê nînin ebeden. Yekê derkevê serê wî çar qorziye wêna ji bo ku ji hepsê derkevê wê miletê Kurd firoşê. Ma çiqas di umrê wî de maye hey bergîl. Umrê wî 80 sal e. 4 salî dî 3 salî dî 27 sal e kete hepsê de. Wê umrê xwe û qediya xwe û ew qekarê ku kirî wê şewitênê ji bo sê çar sala wê ji nov re zewicê yanî wê ji nov re wê xaniya vekê wê ji nov re xitiyareke. Heqîqet fîzîk em di vir dibêjin. Wê çikê? Na ez ê werim bila ez bimirim jî wewna navê min bimênê heta jiyana ku kurda ku navê min bêjin. Û yekî weke wî bi vî fikrê ha û bi wê felsefa hana kê û hemû kê wê werê û bi hesanî wê wilo kê û hemû tiştê ku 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 kirî di wa sala hemûka de wê winda kê. Na mamoste tu bergîrî. Kes wilo nakêşî. Û zaten esasen wexta însan mezin dibe û ewnakê umr jê re nema bi qîmet dibe. Yanî em niha gihane 40 salî em niha gihane 40 salî em dihesin umr xilas bû. Felen jî carna jê wilo şor in ya mezin bûn ya ew kes tevîn kirin. Qey 20 salî dî hene qey 23 salî dî hebe qey belkî nebe jî. Fe însan wexta bi umr mezin dibe qîmetê heyatê cemê gelekî nema dimînê, nema wilo girêdayî heyatê ye. Xort bêtir girêdayî heyatê ye. Xort pey zewacê dikevê, pey şixul dikevê, pey pera dikevê, pey xeyrî wênakê dikevê. Fe ji ber wilo ku ev tefkîra ku ê ku dikin wewna tefkîreke gelek xelat e, tefkîra bergîla ye. Û heta hevalê vê rêxistina han jî bê ew însanekî bergîl e wexta wilo bi vê fikrê hanakê difikirê. Însanekî wê ke vê tarîxa dîroka kurdî de heta niha heta heta hetayê wê navî wî nekî neqişkerî mênê. Ez ê xira kim. Yanî heşe heşe ku ez niha bikevima û bê teşabiyê bikevime dewsa wê nada. Û navê min ê kevê derê dîroka kurdî de heta tariya dinyayê piştî sed salî dî jî wê behsa te kin û navê te wê bi neqişkirî bê bi ezametê we wina. Tê xira kî. Ku ez bim ez werime kuştin jî ez xira nakim. Ya herî muhim di jiyanê de ne ino tu werê vê heyata re tu bixwê û tu vexwê û tu bizewicê û keza û zarokê te çêbibin û tu bimirê û piştî 20 sala 30 salê alem te nas bikê û navê te nemînî. Ya herî muhim ku tu besmekê di dinyayê de bihêlê ku tu newê ji bîra kirin. Ev ya muhim e. Ê uzema û ê mufekir bi vî tiştê hena difikirin. Difikirin Niha meselen eye yek însanekî adî bimrî. Belkî zarokî wanekî çend salekî werine bîra wî keze wan na bes dora tê bê xelas. Mensî ye. Niha bavê min çû rehmetê beriya çend salekî carna tê bîra me piştî fetreke dîtirkê nema xelas. Bes nayê bîra kurê min. Nayê bîra kurê min. Ji kurê min belkî wî nedîtibê jî jê re ne wele muhim bê jî xelas. Çû. Ema însanî weke Serok Abdullah Ocalan, weke Mela Mistefa, weke Qadî Mihemed ev ke hatine navê wan kî daîmen tê gotin û basma wan kî ma di tarîxa Kurda de. Kes basma xwe winda nakî piştî wê qakarê hana. Û yek wek Abdullah Ocalan basma wî nakî çawa bû di dîroka Kurdî de niha. Xisûsen ê mufekir ne weke ê bergîl difikirê. Niha bergîl şikilek e. Ê bergîl wê rûniştiye ji ber ku ew ê firoşê ji wê ku alem hemûkî wê firoşê. Ji ber ku ew baweriya wî kêm e ji wê alem hemû baweriya wa kêm e. Ji ber ku ew netewiya wî jê re ne gelek muhim e ji wê ku alem hemû netewiya wa neke jê re ne muhim e. Ê qûnek ji wê ku alem hemû qûnek e. Ne ew tenê qûnek e. Û ya her wiha pîs Di zanê wî de alem hemû pîs e. Ê derewçîn derewa dike. Çima? Di zana wî de alem hemû derewçîn e weke wî. Fe her yekê li gorî teb'ê xwe dinyayê dibînî. Û fêm kir ji min çawa? Însanê şeka ji însana bibê. Îro biraderekî got Em te şek ji min nebir. Min got ez şeka nabim ji ber ku ez baweriya min bi nefsa min heye. Ez şeka ji yek xortekî kurd nabim heta ji min re eksa wê isbat nebî. Wî wextî delîl û isbat hebe ez ê şeka jê bim. Bes ez şekê ji kesî nabim çima? Ji ber ku baweriya min bi nefsa min heye. Ku ez însanekî nemît im, ez însanekî ne xirab im, ez însanekî ne pîs im. Çênabê ez li xelkê hemûka bi çavê mîtbûn û pîsbûnê lê meyzênim. Na. Heta were isbatkirin wî wextî. Milet na newlo ye. Milet ewwel şî xirab li te dimeyzênê heta tu xwe isbat bikê tu baş î. Û ev xeletiyeke gelek mezin e. Yanî hemû kes cem te diz e heta ku xwe isbat nekê ku şerîf e. Wilo lê dimeyzênê. Hemû kes derewçîn e heta ku tu isbat nekê ino rast e. Hemû kes diz e heta ku tu nebînê ino te dizî dora vîna nedît. Û ev na muşkileke gelek mezin e. Ev muşkileke gelek gelek mezin e. Mefrûda ku eksê wê nabî. Divê sîqeta te bi hemû kesî were heta ku ji te re isbat nebe ne pîs e. Divê sîqeta te pê were eno nedize heta tu nebînê ku dizî kir. Tu çilo li insana tu xwe dimeyzênê divê tu li nefs tu li xeyrî xwe jî wilo meyzênê ev gelekî muhim e ala fikra. Gelek gelek muhim e. Ji ber wilo tu dibînê gelek jê derdikevin baweriya wî nîne serokê firoşê. Çima? Ji ber ku ew tacir e difiroşê. Wê sîlahê xwe deynin. Ew ji qûna wî nayê herê şer bikê û sîlah û ew na. Feş zanna wî di alemê hemûkî sîlahê xwe bavêjê weke wî Wê bê hemû kes wê bê mistewa hevdû de. Taban weke min ji we re gotî mesela ku niha paqijkirina ku çê dibê ev hereka ku çê kirî ne bes ji PKK'ê re ye. Na. Niha ku ev tiştê ku çê bûyî heta partiyokê dî Tirkê ê biçûçik ku di nava Bakur de û di Başûr de û Rojava de jî ew jî wê tune bin. Çima? Ji ber wextayê herî mezin xwe diguherê ê piçûçik hemû lê dimeyzênin. Ji bo munafesa wî bikin mecbûr in xwe biguherin. We fêm kir ji min çawa ye? Yanî niha wexta em bêjin PYD wê xwe hal kê Sûrî de û partiyeke dî wê çêkê wew ne. Êdî Tirkê wê lê meyzênin ew jî lazim e xwe nû bikin, xwe bixeyrênin ji bo karibin munafesa wê bikin. Min dûn munafesa wê nakê bikin wew nakê umrê wan nîne. Fe mecbûr in ew jî wê xwe hal kin, wê xwe demc kin, wê partîne dî çêbikin, wê keza wew ne rêxistineke nû çêdibî. Fe ev hereka xanekê ne bes ji ji PKK re ye na, ji partiyê dî hemû wa re. Hemû mecbûr in xwe biguherin. Ê mezin xwe guhert hemû ê din e dûv. Wê xwe guherin bi şekilekî dîtirkê. Ev fikra di vir de ye. Taban niyet herî giring di vir de û beriya niha min ame ji wan re şiyandiye ew însanê beriya niha di vê partiya ha de ê kevin salê notî heta 2000 Ê ku dev jê berdan û li malê xwe rûniştin, ê ku birîndar bûnî, ê ku aciz bûn ji ber ku dexta vayê xirab di nav rêxistinê de û ewna dev jê berdan û meşîn. Yanî hinek hene birîndar bûn. Hatin piştî îlaca xwe kirin û ewna rûniştin. Hinek hene di nav rêxistinê de bûn û hingî gemar û pîsîtî jî ji hineka dîtin, ne ji hemû kesî taban li vê derê wa jî xwe dûr kir. Hinek hene atîfî piştî mesela serok û hate girtin û ewna wa jî dev jê berda û rûniştin. Ev însanê hana ke hemû niha wextê we hat. Heqîqeten jî wextê we hat. Ji ber ku ê weke dibêjin ê esîl hûn in. Fenabê ku tu dev ji karê xwe berdê û tu basma xwe nexê dinyayê de. Basma te te kar kir û tu teebî û te bi sala birçîbûn dît û te teeb dît û tu birîndar bûyî û te êş dît û te ezab dît û tu çûyî malê dinyayê li cem te ne tiştek bû. Tu werî tu weqa karê xwe tu winda bikê û merhela ku werî niha ku ji te tê xwestin ku tu kar bikê ji ber ku kete merhela siyasî de niha. Heta niha merhela siyasî de ne merhela eskerî de û wê fesil bê hemû ji hev du. Te basma xwe til tarîxa tevgera kurdî naxê te tiştek nekiriye. Û heyf bê ew te'ba ku tu tite'bî wa salê hana hemûyî ku tu bi erdê bixî. Ez bi hêvî me ew ê kevnê hevalê pakekî û her wiha ez ê wexta ez behsa rêbera rêbeza Mela Mistefa jî bikim ez ê êwa jî bêjim. Hevalê pakekê herî kevn ê ku tu birîndar bûyî ê ku te baz da ez ê bêjim baz da jî a gelek jê hebûn çûne Qindîlê cismê wa û çîka wan nekî tehmûl nedikir şer bikin baz dan jî. Tê beriya we beriya çend salekî Heta serokatî Abdullah Ocalan efû ji wa jî derxist. Heta tu jî ji te tê xwestin tu vegerî. Çima ji te tê dixwestê tu vegerî? Ji ber ne hemû kes karê şer bike jî. Belkî ê te çîkê te yî siyasî û û karê te yî siyasî tu gelekî baştir bê ku tu şer bike tê feydê dê rêxistinê musteqbel de bi siyasî bêhtir ku şerê Eskerî. Ez wadih im di gotinê xwe de. Divê me em ji wan tirsin. Însanê baz dayî û hatî Ewropa. Min negotiye însanê baz dayî û çûyî nav mîta. Însanê baz da bi kêrî şer nehat, baz da hata Ewropa, çû cihekî Tirkiyê rûnişt û li mala xwe rûnişt û nema keze û ew ne. Ew însan jî divê vegerî. Ew însan jî lazim e vegerî. Heta ne me gotiye Serok Abdullah Ocalan esasen efû ser wanekî çend caran jî derxistiye. Camêr zana wî de bi kêrî şer tê çû ku şer bike nikarîbû. Nikarîbû şexî cismî wî neyê şer, qudratî wî neyê şer, çîkî wî nakê neyê şer. Bes gelekî perwerde bûye. Ew însan esasen ê notî mêzêne ne weke yê 2010 û 15 waye. Însanê notî gelekî perwerde bûye. Însanê notî gelekî perwerde bûye, gelekî partî serê teebîye. Siyasiyên berî ku herê rajê tivingê û herê serê çiya. We fêm kir ji min? We zanim ez çi dibêjim. Ê 2014 û 15 û 16 û gehayê de û cih de raşte sîlah û ew na ew ferqa wî gelekî ji heye însanê sala notî û heta 2000 û 2005 û 6 û 7 jî ji ber ku hê jî bi riya serokatiyê diçû heta bû 2007 û 8 piçkekî hate guhertin. Wî wextî gelek çûn bê ew perwerda siyasiya ya herî mezin. Bes ew însanê salê notî û heta du hezara ew her yekê ji wan kê siyasiyek e. Ji ber ku gelekî hatiye perwerdekirin. Erê belkî meseleyê duwelî, belkî weke min mesailê iqlîmî û mesailê duwelî wana ne zehmet zehmet bê serê û keza ev tiştê hanakê nexwende bes karê bi hesanî xwe bitewirînî. Û dor dora wana kê ye. Ez bi hêvî me. Hemû ê hevalê vê rêxistina hanakî û dev jê berdanî û li malê xwe rûniştinî û bi sala kar kirinî û teebînî û birîndar bûn û birçî bûn û teebîn û gelekî xwendin û perwerde bûn di wî wextê hanakê de hûn vegerin raporê xwe careke dîtir kê deynin û bişiyêne ciha hûn zanin ku derê ji ber ku nêzîk wê ji we hemûka werê xwestin hûn vegerine karê xwe û karê rast û ê paqij û ê heqîqî û ceddî. Û ev name hanekê ji her însanekî hevalê vê fikra hana bû û bi sala rûnişt di malê de. Niha dem dema ku tu vegerî. Spas birayê ezîz. Dem bi rastî jî dema ku tu vegerî raporê xwe deyne û bigihîne cîhatê wêne û ka te va salê henakê çi kir, evê tu rûniştî tê de, te çi kar kir, te çi dikir, te çi nedikir û keza wêne hemû tiştê xwe û bide rêxistinê ji ber ku nêzîk dewra te werê û ji bo ku teba te di jiyana xwe de ya ku te kirî bi wa salê çûyî wana boşê neçê. Û ne bes wilo jî Kurdistan pêwîstî bo hemûa ye. Rojava, Kurdistan, Başûr, Bakur, Rojhilat pêwîstî wa bi hemûa ye niha. Û divê ev hemû vegerine karê xwe. Ji ber ku min gote wa em dikevine merheleke siyasî ya herî muhim de bo karê siyasî. Ekîd e xityarekî weke te û birîndarekî weke te ji wê nayê nayê xwestin car rajê tifingê û esasen karê tifingê nema. Esasen karê tifingê nema. Fe ev hevalê hêjay ê ku karê siyasî kirinî û perdewerde kirinî û karê leşgerî jî kirinî di wextekî de ew Hemû lazim e vegerin û lazim e basma xwe di jiyanê de bikolin û di dîroka kurdî de were kolan. Gelekî muhim e heyfa te bê ku tu wilo ji vê jiyanê derkevê bê basma ku bikeve dîroka kurdî de. Meyzêna hevalê qehreman, hevalên hene ê qehreman ê navê wan heke nayên ji bîra kirin di vê rêxistina de. Bo dît meselan hevalê Nezîr, hevalê Hemza, hevalê Reşo hûn hemû ku wî nas dikin. Heta niha alem strana bi wa dibêje û çîka dibêje. Ev ji tarî dîroka kurdî nayêne derxistin. Ez bêvî me hûn vêce siyasiyên di dîroka em ê mirin, em ê hemû mirin. Çi tu bi şehîd bikevî û çi tu mirina Xwedê Teala bimirî. Û salek du sal zeyde salek du sal kêm weke hevdû ye. Her tê mirî. Yanî niha tu mirî û piştî sê çar salî alem te ji bîr kir, wala piştî sê çar salî dî Tirkê tu mirî û piştî wê nekê sê çar sala alem te ji bîra kir. Her nefs şiya. Basma te di jiyanê de û di dîroka Kurda de herî giring e. Û ê ewil karkirinî ê ewil karkirinî Ew ji hemû kesî muhimtir in ku basma wan a kê hebê. Ne weke ê piştî 50 salî dî werê. Heta Xwedê Teala jî çi dibêje di Quranê de? Dibê Es-sabiqûn el-muhacirûn wel-ansar es-sabiqûn el-ewwelûn. Yanî ê ewil ketî Îslamê de. Ne weke ê piştî wê nake bi sed salî ketî Îslamê de. Ji ber ku esasê karê vê rêxistina hanakê bi destê we ava bû. Ê nû, ê ku di zehmetbûnê de, ê ku alem vê ev fikra ha qebûl nedikir û we qebûl kir û we bar raştê de ser pişta xwe. Divê hûn hemû vegerin. Ji ber ku stûna vê fikra hana hûn in. Heta hûn li malê xwe jê rûniştîne. Hûn stûna wê ne. Hûn esasê wê ne, esasê fikrê ne. We ser pişta xwe we rakir. Û wexta hûn çûn we li deriyê xelkê dixist salê notî de û alemê berd da we ji devê deriya. Wexta hûn diçûn û û roja hûn birçî diman. Roja ku hê ev rêxistina hanakê di ewla wê de bû, ev partiya hanakê di ewla wê de bû, çûne qindîlê wanakê ser qit'ek nane biçûçik hev qasî heftiya diman. Wexta her car salê carekê we serê xwe nedişişt. Ew qa taba ha û ew qa xweşbûne jî ha. Mêzêne ew ezab jî ji aliyekî ve xweşbûne. Nabê bi hesanî wilo herê. Niha ê werin, ê werin ew întîhazî ne. Çima beriya niha min daîmen ez çi ji we re dibêjim, ê ezîm bi sebra difikirin û şoreşa çê dikin. Û ê qehremanê weke we çûn şer kirin û bi wê fikirê şoreşek çê kirin. Nehêlin tekûş û mekûş werin piştî şoreşê hukm bikin. Werine ser pişta wî ne. Ji ber ku niha tekûş û muteseliqîn, tekûş û mekûş ew xwe dane pêş. Wan xwe daye pêş ha. Ê ku tiştek nekirinî, bi hesanî tên niha ser kursiya dirûnin. Niha hûn lê dimeyzênin jî belkî gelek ji we, we mecal da tekûş û mekûşa ku ew werin ser kursiya û ê xwe şayîk dikin û xwedî bedla û ê ku ji dimesihênin ji vê partiya hara û ew bûne xwediyê vê partiya hana û vê fikra hana û hûn ji derve man. Û hûn ji derve man. Ku hûn tê de bana ev qab pirsgirêk û nakokî û gendeliyê ku çê jî dibin we nedihiştin çê bibê. Ez fêm dikim. Gelek pê hate lîstkin bes niha bû wextê we ku hûn vegerin careke dî Tirkî.